Way nîvê şevê bi tenê bû tembûra xwe danî min tembûr danî tembûra xwe danî way Xeyala bejna te hem berxundanî hem berxundanî hem berxundanî hem berxundanî wax Sal û zeman derbas dibin te soxinanî te soxinanî te soxinanî te soxinanî. Êvar baş hemû temaşevanê me hêja û delal. Îro em bi hunermendekî me yê taybet, hunermendek ji Efrînê, ew jî wek hemû miletên Kurd penaber bûye, hatî Almanya, ciyanek xwe li welêt derbas kir, li Helebê bû, ji Helebê çû Kurdistanê, ji Kurdistanê jî penaber bû hat Almanya. Em xêrhatina mamoste Şehîban Efrînî dikin. Tu bi xêr hatî mamoste ser rûpala Civak TV. Em kêfxweş in te ev derfet da me. Em demek xweş bi hev re derbas bikin ji bo vê stranê te yê xweşik û delal û ê nazîk û ê hestiyar. Tu bi xêr hatî mamoste. Kerem ke tu ser rûpala Civak TV ye. Eger tu dixwazî tişkî ser ciyana xwe bêjê me me bi kurtayî got. Eger tu dixwazî tiştên din bêjê kerem ke. Berî em dest pê bikin. Silav û rêz ji we re û ji vê qenatê xweşik re û vê bernameyê delal û te re bi taybet û ê li ser vê rûpelê silav û rêz ji wan re hemiya. Şahîban ez ji herêma Efrînê me, gundê Epila û ez serbilind me ez ji gundê Epila me herêma Efrînê me. Ekîd, ekîd. Ciyê xwe jî xweş e, Epila ciyê xwe jî xweş e. Ser hana ser awê, ser tilikî ye. Taybet erê, erê, erê. Erê, gundê me tim ê di bal û fikra me de bê, romana me de bê, yani em ji bîr nakin. Em çi xwe dûr kefin ji welêt, tim welatê dilê me de bê. Saê bi can loşe em jê dûr in, bes rihê me li Efrînê ye. Erê wala. Yani tim Kurd bimînin yani. Em nabin ne Ereb, ne Tirk, ne Faris. Em nabin ne ecnebî, ne Elman, ne em ê Kurd bimînin yani. Belê. Ji ji si salî de ez karê hunerê dikim û gelek albûmê min jî hene û stranê min jî hene. Min bi xwe jî nivîsandine û awazê min jî hene û û ji kesên din jî min berine yanê stranên min wek mamoste Xelîl Mihemed helbestvan stranê wî jî min gotine ew jî ji xelkê herêmê li vê derê li Holanda dimîne silav û rêzê min ji wî re. û bi hinek din re me daw standî û wek bavê Slav ew jî ji xelkê me Efrînê wek Mennan Bekir ew jî li vira li Almanya dimînê wek rehmetî Fadê Şêx Elî ew jî ji xelkê Efrînê gundê Meydankê ew çi dilvaniya Xwedê stranê min ê wana ne û û mamoste Perîşan stran wî jî min gotine. Helbestên wî jî. Navê me jî ji mamoste Perîşan re ji hemû hunermendên me û helbestvanên me. Û stranên min jî hene, stran jî min bi xwe jî gotine û me dane dengbêja jî yani dengbêja li Efrînê. Baş e, baş e. Min dane hemiya teqrîben. Yek jî Bangîn, Bangîn Efrînî niha stranek nû min diyarî wî kirî. Gerek niha di gerek tomarke bike yanî. Dikane meqtayekî ji wê wê stranê ji me re bêje? Wê te dayî Bangîn? Em bêjin ê bêje çima te da te da min û te got. Kerem ku mamoste. Ez ê kurtayî bêjim ana parça Er er. Ser hetî xwe bêje mamoste. Kerkûk birîn e, dilê Kurdan e, ka em rizgar kin ji bin destan e. Ka dest bi hev bidin, tevda bi yek bin, yek bûna Kurdan hêza şêran e, welat birîn e, dilê Kurdan e. Ka em rizgar kin ji bin destan e. Ka dest bi hev bidin, tevda bi yek bin, yek bûna Kurdan hêza şêran e. Spas mamosta deng li dinê. Ev hêviya me ye em hemû Kurd bi yek bin, em welatê xwe ji bîr nekin. Erê wek te gotî jî anî ser ziman em li vir in, laşê me li vir e, lê fikr û ramanê me li cem welatê me ye, li ba mirovê me ne, çi dibê çi nabê. Lê bi rastî yanî Kurdê me ku de derin welatê xwe bi dilê dikin dilê xwe bi xwe re dibin. Yanî ti cara welatê xwe ji bîr nekirine. Ev jî yanî gelekî tişkî baş e bi vî vê vî miletî me yê Kurd. Yanî xuya ye xudanê dozeke ye, xudanê qediyake ye, dixwaze bi ser kefe. Tu îsa tu bi xêr hatî. Em berî giş em lêborînê ji temaşevana dixwazin heger me telîqe wan nedîtin, me ewê wan nedîtin, yanî em lêborînê dixwazin. Em êg me dîtin jî inşallah em ê daxwazê wa wînin cem. Mamoste destpêkê her hunermendek derdikeve rêkekê ji xwe re vedike. Şehîban Efrînî. Şehîban taybet rêkek xwe Tamam. Spas. Me got me dîsa gotinê xwe dubare bikin mamoste Şehîban her hunermendek derdikeve rêkekê ji xwe re vedike rengekî ji renga distirê ne wek xîrî xwe ye lê me dît mamoste Şehîban Mamoste Şehîban rêkek ji xwe re vekir, rengek ji xwe re dît, ne wek hemû hunermendên me ne. Yanî ez ane stranekê bibîsim ê Mamoste Şehîban ya jî ez dengê wî bibîsim ez ê bêm ev strana Şehîban e, ev deng ê Mamoste Şehîban e. Te çawa ew rêk ji xwe re vekir? Hinek aşter got ino vê vê rengî bistirê lê te dît ino ev reng munasib e ji dengê te re. Spas ji te re ser vê pirsê, pirsa ku di cih de ye. Destpêkê ez birînê ji temaşevanan dixwazim silav û rêzê min ji wan re hemiya tek bi tek û yek bi yek wek Efrîn dibêjin, em dibêjin. Ê me temaşe dikin û ê li malê rûniştine û ê li dîçî welêt de, hundir welêt, ê li dervayî welêt. Silav ji hemiya re û û hûn bimînin di xêr û xweşê de. Destpêkê destpêka xebata hunera xwe ez tabî destpêkê hemî jî wisa ne yanê ile bi hinika yanê tesîr dibin. Tesîr dibin. Ez bi mamoste Şivan Perwer tesîr bûm û Nîzamedîn Erîş Feqî têra. Belê. Em wan tesîr bûm. Stranê wan min digotin ê gelek yanî. Belê. Stranê min yanî nêzîkî wan bûn. Û di dû re xetek bi taybet min bi xwe ji xwe re bir yanî. Wek xwe wek şahîban yanî. Wek şahîban stra. Û em ketin doza hunerê. Baş e. Yani bi rastî yani wextê em stranê te dibîsin mamoste em dibên ev stran ê şehîban e. Em dengê te dibîsin em dibên ev dengê şehîban e. Yani dengê te cuda ye, stranê te cuda ne. Rengê tu pê distirê cuda ye. Ne wek xîrî xwe ye. Yani bi rastî ino te şexsiya şehîban te îsbat kir di alî hunerê de tu çawa dest pê bikê û çawa berdewam bikê. Tamam, spas mamoste. Min got destpêkê. Te ji kîjan salê de te dest pê kir bi hunerê? Te xwe dît û wela dengê te xweş e, hinek aşter got dengê te xweş e, te dest bi hunerê kir, te got ez ê bistirêm. Bi Xwedê huner, huner însan dibe ji dayîk dibe huner vê rayê. Tê bîra min bi zorê tê bîra min bi zorê yani. Hîn ez zarok bûm. Yani me re heft heşt salî bûm ha. Ez zanim ew kurma di dilî min de heye yani. Ê strana. Ez bi stira yani min ji xwe re kilamê kaset bîn berê kaset bîn. Erê, erê, erê rast. Eltuc û Cemîl Hûr û hevna yani tesîra van jî min bû hevna kutkê hunerê Efrînê ne. Yani me gol wan didin û Em ê niha werin ser wan. Bi xwe ev çûçik bûm bavê min û apê me û xalkê me Digo wele dengê vî xweş e. Wê tişkê jê bi derê. Me distira yani. Bes destpêka hunerê min yani min resen dest pê kir di salê nûdî de. Salê nûdî de piştî piştî ji eskeriyê serhîm yani. Me xilas kir eskerê ez derketim ser mesreha û li şahiya û li govenda me stira. Kaseta yekê jî di sala 94 de me derxist meydanê. Aha. Tu kanê stranekê ji wê stranê 94 de tê bîrê te ji me re bistirê. Ji bo temaşevanê me jî kêfxweş bibin. Min û min ji te birî wek wa gula ji darê kirî Min û min ji te birî wek wa gula ji darê kirî Te pişta min da dîwara Xwînê min te çi kirî Te mala min talan kirî Te emrê min tevda birî Te pişta min da dîwara Felekê min te çi kirî Te mala min talan kirî Te emrê min tevda birî. Estir barîn, estir barîn, bi eşek û axûnalîn. Estir barîn, estir barîn, bi eşek û axûnalîn. Carkê were halê dibî, eşqa xwe ji dilê min berî. Bese bese min ve hesî, bese yarê min ve hesî. Carkê were halê bibî, eşqa xwe ji dilê min derî. Bese bese min ve hesî, bese yarê min ve hesî. Ev stran helbest û awaz ê mamoste Xelîl Mihemed. Aha. Baş e. Mamoste tu helbestet xwe û awazê xwe tu ji xîrî xwe dibe lê giş ê te ne. Bi Xwedê ne em destpêkê jî me got, me behsa wê meselê kir. Ev xwe dinivîsîn. Baş. Awaz jî û helbest jî yanê. Ev xwe jî çê dikim. Yanê gor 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 xwe çê dikim yanê. Bes ez ne helbestvan im. Bes min got yanê helbestet xwe ez ji va kesit din dibim. Vanê kesit me anînî ziman. Wek Mamoste Muhammed Perîcan, Menan Bekir, Bavê Silava. Va va kesit me yanê. Ev ne helbestvan in, helbestê van me gotine yanê. Ez ê van dibim û ê xwe jî ev xwe jî dinivîsînim yanê. Baş. Mamoste tu bi helbestvanê di parçê Kurdistanê din jî te ji wana birin te gotin. Em bên meselen Bakur, Başûr. Bi Xwedê hudûdê em sînorekî teng dane yanê. Me ji kesî nebirin. Bes yanê wek wan ji me birî me ji wan nebirî. Yani dervay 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 sînorê sînorê xwe yani em dişixulin. Naşixulin yani erê di hindir sînor de em dişixulin. Yani wana stranê me birine bes me ê wan kêm yani me ê wan nebirine. Na ez bêm ser gotin û awaz te ji wan biribin û te ji xwe re kiribin stran te nebirine. Na me ji wan nebirin. Me me ji kesî nebirine. Yani gî gî xelkê me û rojava ne. Yani Erê, erê. û û silav û rêzê min ji mamoste Mustafa Ûsî Asfî Kemanê mamoste Abdulbaqî gerek nas kir yani. Asfî Kemanê stran wî jî min gotine. Baş e, baş e. Te mamoste te qalê sînorê anî. Eno tu sînorê em bên tu sînorê sînorê rojava tu derneket. Di wê sînorê de tu li derê bi kêf bû, kêf xweş bû, lê wextî tu ji wê sînorê tu sînora rojava tu derket, ana tu li Almanya tu azad e, tu çi dikê kes te re nabê erê, nabê na, tu kêf xweş e. Li welêt yanî muxtasen bên tu li welêt kêf xweş bû, lê tu li vi derê li Ewropa kêf xweş e. Xanimê bi Xwedê yanî bînî welêt tenê bes e. Wextê bînî welêt werê mero wa darberna wa Bin darê zeytûnê. Wa darê zeytûnê wa erdina wa milk mewalina kesêd me yanî welat şîrîn e welat tişkî hêja ye. Erê çîkê yanî Astengê hebî yanê me didî yanê di rêka hunerê de. Bes yanê welat welat e. Welat yanê însan bê welat bê bê nasname ye yanê. Erê li vira em serbest ne, em azad ne, em çi bêjin kes ti tehda ew ti eşkence em nabînin, em kêm yanê. Bes welat welat şîrîn e yanê. Erê hindir welêt welat welatê me ye. Rast, rast e. Gerek me re welatî xwe ji bîr neke. Ku va here welatî me re tim û tim bi me re bê. Em rojekê bên em ê vegerin welatê xwe. Miriyê me li wir in, dîroka me li wir e, muzîkê me li wir e, hemû tiştên me li welatê me. Înşallah her kesê vegere ser mal û Dibêjin milkê xwe. Ne dibêjin gotinek Kurda heye dibê kevir li cî xwe giran e. Erê, Kevir erê, li cî erê. xwe giran e. Va şora ji bav û kala de hatî kirin. Yani va şora ne ne ji xwe serê û ji boşbînê derketî. Na. Belê. Niha royê hir û em dibînin em ji welatê xwe bi derketin. Em ji welêt bi derketin. 400 sal em bindest bin me ziman ji bîr nekir. Zimanê me em nebîn Tirk, em nebîn Ereb, em nebîn Faris. Em Kurd man. Em man Kurd, em wek xwe man. Va 18 sal nada, va 18 sal nada em ji welê derketin kevir cihê xwe livî. Em hatin Ewropa na em Kurd in, bes zarokê me wê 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 çawa bin yani? Wê çawa bin? Erê, erê. Kurdî biştixilin, ê ê Kurdî biaxifin, bes ê ê zeîf biaxifin. Belê, belê, Zeîf. belê, belê. Ne wek me bicûz. Rast. Û hîn hîn zarokê wan, yani em em 10 sal din bimînin, yani ev jî yani ne metirsiyakê yani xeterek Erê wala, wala metirsiya. Ziman, ziman, ziman nasnama mirov waye. Gavê ziman pat parastin, tu tê parastin. Gi ziman newat parastin, ziman çû pir kesin hene, pir qewm hene, helîn ziman hindo bî. Ziman hem şî ziman tiştê girîng. Ekîd. Mamoste zimanê me li em miletekî vê welatê ne, em miletekî bindest ne, zimanê me hebûn tunebûnê me ye. Em gerek hîfazê ser vî zimanî bikin, em çûn ku der em zimanî xwe ji bîr nekin. Pirrek hene dibe em Kurd ne. Erê tu Kurd î, ka tu Kurmancî zanî? Na. Tu dîrokê Kurmancî zanî? Na, ez nizanim. Tu Kurdê ku derê ye? Yani wek te got metirsînek heye li ser Kurdê di me di Ewropa û em tim û tim programê xwe re ji dibên ino zarokê di me li Ewropa di mal de tu li derve elîmî Ewropî tu di elîmî zimanekî di her zimana tu mişkile kok tune ew cihê serbilindiyê ye lê wekî din di malê xwe de zimanî xwe ji bîr meke zimanê dêk û bava ji bîr meke em bi vî zimanî hene. Erê. Me got em bi vî zimanî ne ne xem nake mamoste. Me got em bi vî zimanî hene. Hunermendê me jî dûrikî pir mezin lîste di alî zimên de. Em bên dîroke me dîroke me gotinek ew heye dibe got dîrok însanî qewat dinivîsîne. Em jî însanî zeîf bîn. Lê wekî din dîroka xwe me çîçkê parast, dîroka me hat nivîsandin, pir tiştin hene alî civakê de hunermendê di me ew civak, ew çêrok kirin stran û ji cîlikî dan cîlikî. Em bên weselen stranbêjid me û kevin li Efrîn. Tu kanî çendiko ji me re vanê kevin ê bibên ê diresen stranê kevin digotin. Bi xwedê ê stranê dikevin digotin li cem me li herêma me pir ne yanê pir ne em konin kesin bi nav bikin wek wek Reştiye Mehmûdçiçanê wek Elê Kopê wek Bavê Selah wek Cemil Hûrû Bavê Piling wek Bavê Elî gelek hene vana vana huner parast folklor parast wextê gavê miletekî dinirxînin teqyîm dikin li hunerê û çandê wê miletî dinirin. Belê, belê. Gewa çanda wan û hunera wan giştî bê û serbilind in pê. Dibên va mileta pêşketî ye. Xwedan dîrok e. Xwedan huner e. Huner tiştekî girîng e. Milet miletek miletek vê huner bê miletekî Muğlaq e, verbên sergirtî ye yani ji xwe tenê. Sergirtî ye, erê kesî re nadê nastînê. Folklorî me, folklorkî hunerê me, hunerek dewlemend e. Belê. Folklorî me û stranê stranê me û melhemet hene vê ribê. Wa stranê dirêj bi saeto û stran hene bi rowa dirêj dikin. Erê, erê stran hen ku du rû du şeva dirêj dikir û xelas nedibî. Rû rî diniştin û di stran êvar dibî û digot em ê xew kin sibe de berpirsiyarê bikin. Bele. Bi rekê hunerê wek kerûko bi hunerê bi stranê dihat guhê xelkê gulê dina alemê gulê dina tişkî girîng e tişkî pir mezin e yani. Gerek mera folklor biparêzê folklor hunda neke û ne û ne û ne her kes dikane folklor bêje. Yek ez e folklor nabêjim. Bes rêz û hermetê min ji folklor re hene. Heye yani wane folklor dibêjin hermetê min ji wan re hene yani. Wane xweş dibêjin. Ne wanê folklor tehrîf dikin ew ji qalibê folklor derdixînin. Na ez stranê folklor bêjim ez tirsim tirsa min e ez ez wî qalibî derxim. Ez wî ji wî qalibî folklor derket folklor nebî folklor. Bî stranek nû. Ca yek nû çêkû bistire. Ya te folklor wek folklor bêje wek wekî çû berê qalib jê re çêkirine û û di wî qalibî de gotine weno bêje. Îbdaa ke dîsa. Dîsa solfêc û der tiştin wekî erebê basbok xitêkê yani. Bes ji folklor ji wî qalibî dermexe. Ji qêlib derket xero dibe. Belê. Gerek folklor û folklor bimîne. Kes nane folklor dibêjin. Folklor gerek rihî folklor tê de hebe, rihî folklor tê de hebe. Na walla ez hînim folklorî me û kevin ez bi tişkî moder, hedîs ez bistirê. Ekî çê nabe. Çê nabe te folklor bihedimînî. Tura seba tura seba irsê Kurda ye ba. Çê nabe were hedimandin, were xirakirin. Gerek gerek were parastin bi vê rengî, bi rengî xwe were parastin. Û vo kesit me nov kirine, me honînî ziman, vo dengbêje di me û kevin, vanê çûnî dilvaniya Xwedê, hevna Xwedê rehma xwe li wan ke, li gora wan ke, vana folklor parast. Belê. Rast e. Ez çêrokê di me û kevin, Mem û Zînê, Xec û Siyomend, Ferhad û Şêrîn, li cema Efrîn çi hebû navê yekê Foto û Sê hebû. Hebû, Memê Olan hebû. Memê Olan hebû, Derwîşê Evdê hebû, Zembîlfiroş hebû, hev çêrokino, hev Mesela no gişti gêştin me em gêştin vî cîlî bi rêkê hunermendo. Bi rêkê hunermendo û bi istrana. Ama ne heyela hunermend kanin vê istranê wek te gotî bêjin hinik hene nikanin mextaek biçûçik dibêjin û xelas disekinin taqetê xwe tune temam bikin. Bes stran bêjin me û kevin dengekî xwe zelal hebî. Taqetê xwe hebûn digotin heta rojê din tim ew strana berdewam dikirin. Mamoste ser vê ew deng ne bihêz bo û dengî xwe ne ne zîrek bo vo strana bi rû nedigotin nikanî bigotana. Erê erê erê. Kusirê ne nerind van hunermendê me û nû kesin hene giş gişta bi nav nakin. Kesin hene saetkê Dibêjin piştî saetkê seke deng çi deng ket. Orta niko. Niko. Hev jî Rast e, rast e. Mamoste dikanê stranekê ji folklorê Efrîn ji me re bêje. Folklorê Efrîn. Ne mustar ku ev folklor do bêjin. Ne ne stranê stranê de Efrîn. Stran stranek bavê Elî heye. Ew Cebelî distirê. Cebelî Elticu. Cebelî Elticu distirê. Eywa, erê. Ne ê ne ê weye resen weye bavê Selah gotî. Na ê Elticu distirê ew jî ew jî dîmenekî xweş didê stranê û te dike sûret û te dike keeno filmekî sînemayî li sînema te sêr dike yanî. Eltico tiştekî başqe bî. Yani tiştekî hêca bî no hunermendo do. Ez ê stran meqteek biçûk ew parçokê biçûk ji Cebelî ve Elî bêjim. Gavê Cebelî Wextê Binevşo Fariz Begê gavê îkê bi Cebelî re birevê. Erê. Gava yekê bi cebelê re birevê zarok dike xewê ew zaroka nakefê xewê bi lûrandinê wî zarokî yekê dixewke ji bo zarok negirî li dû yekê ban zarok dike ji bo dixew kefê. Lalo cebelê çuka qurban serê cebelê mezin ba heft salin ez qapê min da şivan li qê dikey. Lal ber destên dixê La qirqe şiva sare Ez nemirim şiva sare Ez nemirim şiva sare Luri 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 cebele çuka luri kurban sere cebele mezba hafsanın ez kopye mi da şivalı kedikey Lal ber destem dixe Lala qirqe şiva sare Ez neminim şiva sare La şiva sare Ez tersa rugbi bel sere min te Bela bela beme bel bedi warale Cebelê mezin ban kir got rake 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 xura bibe here xura bibe here Leyla te tîmar kirin lê lê çelikê mara Ez demînim çelikê mara Ez tirsim rû serê min û te Selam û bela bê Lê me belê ber dîwara lê Kur bibim nemîne Her bijî, her bijî mamoste. Her bijî. Ev jî ji folklore yani. Erê, erê. Stranê Bavê Elî pir xweş bû. Mamoste li vir pirsek hatî Kek Ebdulbaqî dibêje ما رأي الفنان بالأغنية المعاصرة بإدخال الموسيقى الغربية والراب في الأغاني الكردية؟ Bi Xwedê ne her stranekê rap dikeve yani. Rap rengekî bi taybet e yani. Taybet. Heva tiştî Kurdî tê tune ye. Erê. Tiştî Kurdî bi carekê ez dibînim tê tune ye yani. Rengekî wekî ereb dibên dexîl e. Yani kedî rengê hunerê Kurdî dibêjin yani. Bes çiqo xweş bêjin. Digo em bibin stranekê bi Kurdî rap dibêjin. Xweş e. Erê tu vê re meselen hestê te bicûz vê re bilivin yani. Bes gul yekî ecnebî ne, yekî Ewropî ne, yekî ecnebî ne wextî gavê rap distirê û wê çonê muqareneke mobînê Kurdî û ecnebî. Sedike rihî rihî stranê di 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 rap duhayê di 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 rengî ecnebî de. Bes ê Kurdî jê direvê. Rengî me ne ne rengê Kurdî ye. Ez ne xwe ez rêz û hurmetê me ji wan re hene yanê. Bes zor e di di hunerê Kurdî de rap cî xwe bigire yanê. Erê bicûz 10 sal din, 15 sal din, 20 sal din. Belê. Em bi ecnebî bin, em Kurdî ji bîr bikin, belkî. Mamoste em ê ku Kurdî xwe ji bîr bikin. Gerek em ser vê erdê dijî em Kurdî xwe ji bîr nekin. Gerek em ji bîr nekin. Ne zimanî xwe, ne dîrokê xwe û ne welatî xwe. Em hêvîne li rûkê em vegerin ser axa xwe. Her miletek, her miletek, her miletek bêliyê bi rengekî strana yani hunerê yani hunera wî hunera her miletekî hunerê wî bêlî ye. Yani çi huner xwe heye, heta ku derê, çi hestê xwe hene, çi rengê rengê me Kurda hev e yani. Gavê tiştekî xerîb. Dikefê vî cismî bi cuz vê cismî Qebîl nake. Ji ber hev bişelînê. Metirsî di vir de ye. Şelandin e. Barê şelandin ne ez ne zitî ew didî ew dijî rap me musîqa xerbî ye xerbî beht yanê. Werê di musîqa kurdiyê ketê. Ez ne ene dijî wê tiştî me bes ez metirsiya min ino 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 vola şo hilçê. Hunera kurdî niha em bibên wek noko heflêt me hene dawetet me çê dibin. Ille mil dawiye wê ille bi erebî bêjin. Ille tê bi erebî. Erebî dixwazin. Erebî dixwazin, millet jî dixwaze. Çima? Ji ber ku ket laşê kurdî, laşê muzîkî kurdî, muzîka erebî. Pê tesîr bî, hildişînê. Lêşe yani nexweş dike yani fikra. Nexweş dike. Yani illa me erebî yani kurdî muzîkê me ê reqsê jî hene ê govendê jî hene ê dîlanê hene ê ê guhdariyê hene sema yani rengê strana ceme kurdo yani hemî reng hene. Yani reng tev de hene. Çû distirê yani şêxanî distirê, botanî distirê, bilaks dirbekin ceme hene îqa vê dibên di erebî de tinen. Wek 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 rengî mesela ne dirbek botanî ma botanî ev erebî de tine. Kêm. Di firatî de piçkî tike. Di erebî de tine. Yani tiştên ceme hene cem wan tinen. Em derin tiştî wan tînin tê dixin muzîkê kurdî. Yên me tirsî eno eno muzîkê kurdî werê hilşandin. Tu dinêrê li hefla û û li şahiya erebî direxibînî ji kurdî pirtir. Çima? Ev jî nexweşî kir yani. Dibe belkî nû em di mujtemekî erebî de mezin bûne, tu kuda dare erebî erebî, televîzyon, radyo, li codê, belkî cîlî ew cîlê ece, cîlî nû bi wê musîqê tesîr bûye. Sibe de belkî me qalê rab kir, sibe de cîlekî li Ewropa mezin bibe, hewê bi wê wî ew ê tesîr bibe. Metirsî di vir de ye. Xeter di vir de ye. Yani gavê em dibên yani gavê mile mirov ji welatî xwe biderê xetere di vir de ye. Wê çaxê muerrede zimên jî ji bîr bike û adet û teqalîdê xwe ji bîr bike û turas û folklorî xwe jî ji bîr bike. Bi tiştê din tesîr bibe yani. Tiştên dervayî kurdiyetê, dervayî muzîkê kurdî tesîr bibe. Çima niha niha vani vani li herêmê di herêmê de mane. Em dihatin Heleb, ê molî xil Heleb. Dihat gund, carna em dihatin ziyarat, bi ziyaret. Dihatin gund, serdana gund dikirin. Te dinirî zimanî wayî bi kurdî diaxivin ha. Zimanî wayî ji Heleb hatî xêrî zimanî kurdiya kurdî wayî di gund de ye. Belê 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 rast. Başqeyê hev. Ne wek hev. Sedike sedike gotinên erebî di gotinê vî de hene. Wayî ji Heleb hatî. Wî di gund de li gund mezin bûye. Resen e. Zimanê wî zimanekî resen e. Zimanekî esîl e. Xwe hûn de nekiriye ne wek xwe moyî. Wek xwe moyî. Gavê em ji welatî xwe bi derdikevin yanê yanê ew di vir de xetere di vir de ye. Gerek li vira li Ewropa dibistanên me hebin. Qene bi di malê di xwe de em di bi Kurdî bi zarok re biaxivin. Erê, erê. Em hûn de nebin. Hev yanê. Belê. Di ser vê ewê de jî vî rengî de jî pirsek din heye kek Ebdibaqî dibe Eyye nemat yufaddiluhu el-fennan Şehîban el-folklor em el-ughniye el-muasira. Rêz û hermetê min ji folklor heye. Folklor berê bivê me behsa folklor kir. Miletekî dinirxînin, teqdîm dikin li folklorî wir din. Tirosî wî miletî dinirin. Yani se dikin dewlemend lê no. Belê. Bes ez wek wek hunermend yani şahîban ez stranê de xelo folklor mehêştî folklor namirê folklorê tim hebe xêrê stranê bi hêz û stranê hatî çêkirin bi dengin xweş bi dengin zîrek ew stran namirin. Ji sed solî de neotin. Newt hindo hindo nebîn ji nav pê ve hinda nabin yani. Bes ez bi stranê muasira me, ed nûra me. Stranê nû tişt nû ji me re çêbike. Rok werê va stranina bedî sed salî din bi cûz di folklor kefin. Di arşîv kefin. Hev jî dibe folklor. Folklor çi? Folklor dîsa kesino hunermendino hev çêroko çêkirine yani. Hev jî çêrokin gor gor wê zemanî werê yani. Zemanî niha stranê di muasir, stranê di nû ê di arşîfî folklor kefin yani. Gerek mero dewlemend bike, hîn zêde bike yani. Ev stranê nû re me. Ê mamoste, tu kê noka çi stranê ji me re bêjî? Ez ê straneke bêjim min dayî hunermendekî û secil dî klîpê wî disecilîne. Semîr hunermend Semîr rêz û silavê min ji wî re ne. Bizûz ne navdar bê bes wê klîp dexê wê wê re naskirin. Ew Semîr İbrahim. Ne Semîr İbrahim, Semîr Kurdo. Semîr Kurdo. Ha. Ew xelkê me Efrînê. Xwe şîrîne wek melek, çavê te reşî belek, bejn û ziroz dîn kirin, ji te hez dikim gelek. Xwe şîrîne wek melek, çavê te reşî belek, bejna ziroz dîn kirin, ji te hez dikim gelek. Mal û milkê min tune, vê te umrê min kine, nexweşim pir helakim, çav reş te nedin min e. Mal û milkê min tune, vê te umrê min kine, nexweşim ez helakim, çav reş te nedin min e. Te bêrî ji min dilê min, tu nabînî halê min, demekê te nebînim, min dişînin kulê min, min dişînin kulê min. Te bêrî ji min dilê min, tu nabînî halê min, demekê te nebînim, min dişînin kulê min, dil dişînin kulê min. Tu şîrîn e wek melek, çavê te reşî belek, bejna zirav bîn kirin, ji te hez dikim gelek. Ewa saz û awaz, helbest û awaz a min e. Me diyarî mamoste Semîr kir. Te mamoste Semîr kirî. Deng li dinê bê mamoste xweş e. Yani gotinê xwe jî xweş e maşallah û sazî xwe jî xweş e. Ez bim lehen xweş e, saet xweş. Li ser vê ewê mamoste. Naka pir hunermendê me hebû li welêt. Te didî solê kasetek derdixistin. Solê mesela 8 stran derdixistin. Bes niha çend sal hatin Ewropa tu nabînê vê întac cem wan heye. Eceb sebeb çi ye? Ha ha. Pirsek cuda ye. Sebebê xwe sedem çi ye? Sedem niha sosyal medya heye. Belê. Ev tişta jî stran audio tenê çê nabe yani nameşê. Gerek klîp vê re hebe. Berê klîp tune bû. Yani kaset derdixistin. Nefsê min dehe kasêt me hene, her kasêtekî heft kilam heşt kilam me dikirin kasêt û me belo dikir li stûdyo. Tevî klîp milîpo nedikir yanî klîp der tune bû. Bes niha dibê şûnî mesrefê ez ê li heşt kilaman bikim strana bikim. Ez ê stranak tenê derxînim û ez ê klîpekî jê re çê bikim yekî xweşik û bi stranekî tenê ji bo deng bidê bes. Bes ewa nizanê ino ino intacî kêm e zeîf e yanî. Bes ew dinirê ino gerek bişeherê ew navdar bibe û alemek xelk wî nas bike yanî. Ê klîpa çê dike stran leno klîp di meselê de heye. Naka klîp tune bû bes stran tenê bû audio tenê bû vê suret ew vê klîp ê îtîmad kirano ê her wextê stran ê albûm derxistane ne stranek albûm. Album ji heft kiloma ji heşt kilomayê. Berê klîp tune bû. Bes niha klîpo dibezin klîpo ana dixwazin stranek tenê çêkin û milo klîpî wê hebe ne hewce em heşt kiloma çêkin. Xwe yani zaman wisa dixwaze yani. Ê ererê zaman wisa dixwaze mamoste tu dibînê mesela pir hunermendê di cîhanê albumekî xwe derdixînin, kasetek xwe derdixînin, heşt kilam, deha kilam tê de hene. Lê bes video klîp ya duduya ya sisiya hêdî hêdî wê stranina dikin klîp. Ne ino îtîmadê xwe wela xelas em em sekinîn ez ke klîpekî xwe çêkim û strana jî bihêlim. Na. Ez divêm heva xeta mustaqbeliyê li cem hunermendid me nikarin ji xwe re textît kin eno ez ê stranê xwe derxînim û dû re hêdî hêdî ez ê klîpê xwe derxînim. Erê erê bi xwe klîp klîp belkî klîp yanî mesref pir lê dibe ser wê eceb. Ê tabî. Yani gerek gerek ji bo mesrefê sede mesref be yani. Ji ber ku çi hunermendê me yani tu tu dere tune ne pere jê re jî werin ew ew temwîl kin emelê berhemê wî temwîl kin û û û çêkin û daxin meydanê û ela giş berêkî xwe dike yani. Ma em klîpa çê şirket jî tune şirket jî tune ne wê stranê ji wê re çêkin û jê re belo kin. Kesî piştgiriyê didê me modî meselen yolî aborî modî de tune yani gîj yani ser hesabî porî zorok morike xwe yani strana tînin der. Bi xwe hunermend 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 namirê ge ge stranê xwe hebin. Ê tim hebe. Strane strane xwe hebe. Ha. Gove no kesin hene hurmetê min ji wan re yani. Yani deha sal ne 20 sal ne 30 sal ne strane dibêjin li şahî û daweta dibêjin û û û strane xwe tune ne. Strane xwe tune ne. Ev jî cem xwebînê yani. Erê, rast e. Ev cem xwebînê yani. Gerek yani yani pêwîst e stran stran xwe jî albûmên xwe jî hebin. Kilamên xwe taybet bi wî hebin. Serbixwe bê yanê. Yani stran dinere kî çi dibêje ew jî dibêje. Kî çi derdixe ew jî derdixîne. Salek di du sê çar deh sal paşê dû re gerek tu jî stran xwe derxê, albûmekî xwe derxê. Tu jî serbixwe yani tu tim bî muqellid yani tim orta kî çi tîne der orta hev ji were wê stranê bêjî. Yani ew jî em xwe yani. Gerek hunermend ser xwe rahat bibe. Kaseta derxê, bixwînê, xwe tesqîf ke, herê mehed bisecilînê, mehed musîqa bisecilînê, zanibê dide çi, dibê çi, heva çi maqam e. Bi ilmê maqamato, bi ilmê maqamê musîqî, silûmê musîqî. Solfêj, alemek der nakevin ser alem der nakevin ser mesreha. Strana nabêje, ew navî hunermend ol xwe nake, ille me bixwînê û xwe biserxînê, paşê bi jûz pirsin cê werin kirin, bersivê wê pirsê nikan bê bidê. Çi yan ji yolê hunerê. Belê belê belê. Gerek zanibê çi dike yani çu çi distirê. Rast e. Yani erê destpêkê insan ji dayik dibe yani huner vê re heye. Bes diginê merhelokê astikê vê hunerê dike dike xizmetî xwendinê. Eywa rast. Çawa pêş dixe? Ê çû pêşkefê vê hunera gavê bixwînê. û li ser xwe red bibe. Ne şert e herê akademî bê ew mehed musîqî. Ez nabêjim wele karî xwe bêle û her mehed musîqî bisecirîn û bielem solfêc û nota û muqamata. Na, kesin hene hunermend ne û muzîkvan ne wek mesela li Tirkiye Usame Dede heye. Li Kurdistanê li Başûr mesela ne xelkê me û Efrînê ne. Wek mesela Abdü Bilal heye. Abdü Bilal jî yekî muzîkvan ne, evna kî vana xwendî. Xwendî û bi ser ketine. Erê Abdü Bilal li ew li Silêmaniyê me'ed vekirî şogirtê xwe hene maşallah jê hatiye. Wek Salah Bêram ew jî li vir e. Salah Bêram ew jî li Kurdistanê. Şebab. Neîm Şebab ew jî li vir e. Yanî berhemet van hene. Vana xwendine yanî rêz û hurmetê min ji van re. Rastî yani. Yani silavê me jî ji wan re hene û inşallah her tim û tim miletî me pêş keve, miletî me ser xwe bişixule, di cîkî de nesekine. Mamoste Perîşan, Mamoste Perîşan hin helbestvan e. Hin mamoste muzîkê, mamoste muzîkê. Yani îzan nota yani hemî zane. Belê, belê, belê. Rêz hurmetê min ji re hene. Erê, erê. Yani dersa kanin cem vana bibin, ji me va nêzîk ne. Her bajarkî ille kesin me tê hene, muzîkcan ne yani. Xwendine. Rast. Yani gî maahid musîqî yani xwendine bi sala muzîk xwendine. Zanin yani. Gerek mere xwe ji van va nêzîk bike û fêdeweke ji van bibîne. Ekîd, ekîd. Min got mamoste destpêka te te bi komara te tu şixulî. Te komara istira. Erê bi Xwedê salê nûdî heştû niha ne nûdî heştû niha da ez leşkeriyê Serhî ez beşdarî koma mizgîn bûm. Koma mizgîn wekî çend meha salekê teqrîben ha. Belê. Bi tê de berdewam kir, di dû re em ketin Koma Aştî. Koma Aştî jî salekê me tê de berdewam kir, bes dû re em ji komê qetiyan. Te xetek xwe tenê stand û te xwest tu ji xwe re bistirê. Stran stranê xwe derxistin. Taybet bi çayvan. Tamam. Wê demî de ekîd stranên te hebûn, te stranên gotin, te tomar kirin. Tu kanê stranekê ji wê stranê dikevin ji me re bêjê. Mesela stranek te hebû nav hemî keçan de. Ha, ew nav hemî keçan de ew Ew strana gelekî navdar da. Navdar e. Tu karî çêrokê wê stranê ji me re bêjê û dû re jî ji me re bistirê. Eger zehmet. Ew stran stranê di nav hemî keçe de helbest ê mamoste Mennan Bekir ew ji xelkê me Efrînê li vê derê li Almanya dijî û awaz Şiyar Agirî û Elî Sîdo û Lezgîn Xalid vana awaz çêkir. Û min jî got, pir kesa jî got va strana, va strana pir kes dibêjin. Navdar bû yani elhamdulillah. Dibêjin bes kesin hene dibêjin heqî stranê nadinê yani. Erê, erê, erê. Kêm dikin yani ji derna da Kurd dibê Hicaz derê dikefê beyat wê tiştina jê dikujin yani. Mesela em ê niha em ê perçekî jê bêjin. Kerem. Salê 2000 me derxist meydanê salê 2000. Nav hemî keço. Li nav hemî keçan dilê. Bejna te da Di nav hemî qîzan Dilê min bejna te da Çi şîrîn e bejna te Zirave û xweş lewende Çi şîrîn e bejna te Zirave û xweş lewende Zirave û xweş lewende Jarkê bala ximinde Her du çavê reş kirinde Jarkê bala ximinde Her du çavê reş kirinde Êsîrê çavê te Banya evînê tevde Êsîrê çavê te Banya evînê tevde Xewnik bidî dixewda Balya miştera zende Xewnik bidî dixewda Balya miştera zende Di nav hemî keçan Dilê min di bejna te da Çi şîrîn e bejna te Zirave û xweş lewende Çi şîrîn e bejna te Zirave û xweş lewende Spas mamoste, spas deng li dinê be. Deng li dinê be. Sax be, saet xweş. Ez nizom cem min ew bû dernakefe sûret. Tamam. Min got mamoste. Tu pirsgirêk yanê? Na ji cem min ser komputer da. Na na wekî din tune bes cem min ser komputer ew bû. Sûret sekinî. Min got hunermendid me û jin. Xêr ho qosa navder nebîn wek hunermendid me zilam we hunermendid me û mêr. Sedem çi ye? Xwedê Yani ser ser tiliyotikanê bi hesbînî yek du du sê sê hunermendid me û jin. Yani we qosa wek mêra nav nedan. Nebûn navdar wek mêra. Ê em di civakê de ne, di mujtemekî de ne. Mujtemekî erebî zikûrî. Yani hemîrî, yani mêr, yani mêr musaytir e. Mêr zikûrî de ne, erê. Xwe ti mecalê nadin pîreka derên yani. Dengin xweş yani, walla dengin xweş yani, dengin xweş yani tu pê tu pê serî xwe bilind bike yani. Rast. Bes mecal wan kêm e û derketinê wan, ketinê wan û çîkê ew heye yani. Ji xwe ne serbest ne, ne serbest ne. Bes niha berê berê bi carekê tune bûn. Bes niha çêtir e yani. Niha roj rûê derdikevin, dengên xweş derdikevin, dengên xweş hene dibêjin û em bi nav nakin wana. Bes dengên xweş hene. Dibêjin yani. Yani divê ew sedem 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 civakê me Kurdî ye. Nahêlin derfetê nadin jinê heta hew jina pêşkefê xwe pêşxînê û navdar bibe wek yanî wek mêra wek zilama. Erê erê zonê ne min got yani mujtema yani sedemê vê tiştî ye. Belê. Aqlî işte her yek fikr û romanê xwe bi rengekî ye yani jin Wala ez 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 ne ez ne bi jinê ano gerek strana nebijin na wala gerek bêj yani gerek steng xweş bê gerek derê. Belê. Baş. Em ji vê hêvînê wê derfetê ji jinikê re vekin, ew jinê di me jî navdar bibin, dengin xweş derkefin. Bi rastî Niha dengê xweş jinê di me niha jî xweş xweş in. niha pir hene. Niha tu dibê meselen li ser tilyatên mijmartin. Na. Gelek hene. Wele bi bîsta jî bi sî jî yani bes Ekîd, ekîd, ekîd. Rojava tenê de yani. Çiqas hene, gelek hene yani. Pir hene strana dibêjin û dengê xwe jî xweş in û em kanin yani wek wek Eyşe Şanê mes Eyşe Şan o kevin rehma çûr dilovaniya Xwedê yani dengekî wê mumeyez hebî son wê xweş hebî. Di wê zemanî de mesela ya hew bî û ya yek din hebî. Ya yek bîn ya di dibî sê bîn wê zemanî de mesela. Wê zemanî de erê kevin kevin erê. 60 salî 70 salî de mesela erê. Bes niha pir ne. Erê. Niha pir niha wa gotina ne waye niha pir bîne. Hene yani distire. Belê, belê. Ya em hêvînî jî hemû hunermendên me û jin ew jî navdar bibin, ew jî heqî xwe bistînin di vê ewê de, di vê alî hunerê de. Mamoste berî vê zû de Aştî hunermendê me Aştî Şakir û hunermend Canyar bi te re meqlebik çêkirin. Taban heva pirseke hatî ji te re. Te re meqleb çêkirin. Stranek, stranê te xortek derket got ev stran ê min e ne ê şahîban e. Di nav hemî keça de. Ha? Ne bo strana bê, nav hemî keça de. Erê. Efe tu dibê çi ser vî tiştî ino yek were stranê te bibe bi ê xwe ke û karî te cefayî te eyn kar bike. Şuurî te çi ye? Destpêkê rêz û silavê min û ji mamoste Canyar û mamoste Aştî. Aştî Şakir. Silav û rêz min re. Silavê me jî jê re hene. Bi xwe mumesêl e yani Aştî Şakir mumesêl e. Bu meqlebo li serê min çêkirin. Bu bilaks ez ez kêfxweş bim yani. Bes destpêkê min nizanî. Eywa. Min belkê bi rastî dibê strana min e û birî û der Bes yani derket ana ana lîstikê yani. Lîstik ez xwe re ne bila tişkê bikene. Tu xemgîn nebî mamoste, mamoste tu xemgîn nebî. Çima çima mera xwe xemgîn nabe yani tiştik tiştik tiştek ê te û yek bibe ji xwe re. Tiştekî mera mera hinda dike çi qasa metsiz be ew tişta. Tu hinda dike tu li ber dikefê. Neyin istranek O bi vê şeklî, vê bi vê bi bi vê bi vê hêzê, bi vê rengî û bi vê ew ê were hindokirin, ew were birin. Çetin e erê. Ma em bibin hêrma Efrînê tev dizanin ev stran ê şehîban e. Ne ê ke ê hunermend şehîban e ne ê kes. Rengekî xweş bî yani. Na xweş bî pir xweş bî saeta wan xweş. Alemek alemek vo meqalebino ne kurd tenê yani ne ketî nav me Bilaks min bi ruhekî riyadî bir, min bi ruhekî bi ruhekî xweş min bir yani we tişta. Alem televîzyonê di alemê di alemê ya dinyayê tev de maqalê bilê pir ne yani. Mesxerê der heneka dikin yani. Ev tişta tişkî normal e, tişkî xweş. Erê, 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 tişkî normal e. Mamoste hetan hat dikanê ji me re Bijimêrê çend isran hetan hate çêkirin destpêkê da û hetan hat. Bi Xwedê min pir çêkirin. Pir. Yani ev bijimêrim ez ê saetkê gul xwinim. Gesrele çima ji salê ji salê nûdî de ez cem xelkê cem alemê kesin din strano dibim awazo dibim û bi xwe jî dinivîsînim. Baş. Ez ji xwe re jî dinivîsînim û ji xêrî xwe re jî dinivîsînim yani. Yani pir ne yani. Stranên me pir ne. Anca tu bi nav bike em em bêjim ji te re. Pir ne. Erê stran pir ne yani me got kaset. Kaset daha kaset me hene. Daha kaset hene. Baş. Daha kaset me hene. Û şevpîk jî hene. Ew jî du Daw du kaset me hene yani. Û xêrî stranên min dane alemê min dane xelkê dane dengbêjê din yani ewno ji wan re tên jimartin yani. Ew jî bes helbest û awaz ê min ne yani. Xwe çêkir. Belê. Tamam. Em dibên em hatin Ewropa welat hîn di dilî me de ye. Dikanê stranekê ser welêt ji me re bêjê. Ez ê stranekê bêjim ser Efrînê. Kerem. Va strana min da min da Leyla Agirî dengbêj xanim Leyla Agirî. Leyla Agirî silavê me zêran. Rêz û silav jî. Çemê Efrînê xum xum e, bi nalîn û kul û xem e, dorê bi bav û kelem e, dimirim dimînim li cem e. Çemê Efrînê xum xum e, bi nalîn û kul û xem e, dorê bi bav û kelem e, dimirim dimînim li cem e. Ava zelal jê vedixî, nanê salê jê derdixi. Ava zelal jê vedixî, nanê salê jê derdixi. Erdê bir ser bin hev dike, çervî sina cûtê dixe. Çemê Efrînê xum xum e, Çemê Efrînê xum xum e, bi nalîn û kul û xem e, dûrê bi bax û kelem e, dimirim dimînim li cem e. Zad û genim lê diçine, dar û gula lê digine. Zad û genim lê diçine, dar û gula lê digine. Parê cût para nav dike, Xwe şûgana dişkîne. Çemê Efrînê xum xum e, Çemê Efrînê xum xum e, her dem di nalê kul û xem e, dûrê bi bax û kelem e, dimirim dimînim li cem e. Warê bav û kalê min e, ciyê zeç û zarê min e. Warê bav û kalê min e, ciyê zeç û zarê min e. Hewjîn û jiyana min e, ava Efrîn dilê min e. Çemê Efrînê xum xum e. Çemê Efrînê xum xum e, bi nalîn û kul û xem e, dûrê bi bax û kelem e, dimirim dimînim li cem e. Çemê Efrînê xum xum e, bi nalîn û kul û xem e, dûrê bi bax û kelem e, dimirim dimînim li cem e. Ay deng li dinê be her hebe mamosta her hebe. Xanimê. La deng li dinê be. Dengî te maşallah wek zengila te û mumeyez e. Yani tu Bes deng em kol bîne kol bîne ne çûye deng çûye. Na na inşallah tê vegerîne dengê xwe maşallah dengî te xweş e tê vegerîne. Mamosta te destpêkê te got ez min stranê şivan digotin. Tu kanê stranekê ji stranê şivan ji me re bêje? Tabii ez ê bêjim. Em nabe kîjan strana bi kêfî te ey ber dilî te nazle. Di de sê tişt hene pir xweş in lê pir xweş in canê pir xweş in. Di de sê tişt hene pir xweş in lê pir xweş in canê pir xweş in. Yek jê dayê yek jê bav yek yare lê lê yek yare. Bê nabe bê bav nabe yar xweş e lê lê yar xweş e. Dayik bûye wekî dilê dünyayê lê lê dünyayê canê dünyayê. Bavik bûye wekî rûniya rojiyê lê lê rojiyê canê rojiyê. Yar delaley çi bîna guliyê lê lê guliyê. Yar delaley çi bîna guliyê lê lê guliyê. Gava bavo kurtuluş kura yar hani lele yar hani cane yar hani. Babu daye bimarbini maldani lele maldani cane maldani. Babu nirgis çemukani çemukani çemukani. Babu nirgis gulu reyhan çemukani çemukani. Dünyada yetiştene pir xweşin lê pir xweşin canê pir xweşin. Yekî daye yekî babe yek yare lê yek yare canê yek yare. Ve dê nabe ve bav nabe yar xweş e lê yar xweş e. Ve dê nabe ve bav nabe yar xweş e lê yar xweş e. Mecbûr jî nestirê strane dişivan. Mecbûr va strane negotî meşhur jî nav xist. Na na belaks de pir xweş bî deng li dinê be û inşallah her hebe tim û tim vê dengî te xweş û delal em bibîsin inşallah. Mamoste sabe sabe stranek heye tedî êm em biçûk bûn em ser stranê şivan mezin bûn yanê. Ha. Erê. Min got niha folklorî me Kurdî û dûr me Ereb û Tirk niha em hatin Ewropa. Çi taybetek xas ê folklorî Kurdî cudahiye bi vê kesi dûr me? Berê berê me got Kurd bi hunerê dewlemend e. Hunerma hunera wan pêşketî ye. Û Muzîkî jî pêşketî, muzîka Kurda jî. Evo turas û folklor û çandê van dinere. Kesid Ereb yani ço em bi wan tesîr dibin, kesên me hene bi wan tesîr dibin, fenî Ereb û hunerê Erebî ew hunerê Tirkî. Tirk jî wisa ye. Tirk jî wisa ye, Ereb jî wisa ye. Ew jî yani hunera Kurdî xistin medresa xwe û pêş xistin û îstîfade jê dîn, fêde jê dîn yani feyde ji hunera Kurdî dîn, kirin ê xwe. Kirin ê xwe. Alem ji wan re erê dike, ji me re bicûz erê nekin, em vê dewlet in. Cem wan her tiştik heye. Yani her tiştik heye, her huner cem wan namire. Huner medrese di wan hene, dibistanê di wan hene, dixin muzîkê muzîkê bi pêş dixin. Ev stranek folklorî bibin ji me û têk muzîka nû jê re çê bikin, stranê nû xweş bibe û deng bide û em ê her wê stranê em ji folklorî xwe nabin, em ê ji wan bibin. Piştî piştî hewa bêje wek Kurda mesela wê Kurdê Tirkiye ê bêje. Em ê vê stranê tesîr bikin. Tesîra wê stranê. Berê hevî wê stranê berê cem hevî. Çima te naka berê te nestra tu pê tesîr nebî tu niha pê tesîr bî piştî wa stra. Le ene wan çêkir. Cema xamê. Belkî belkî bi rengekî modern çêkirin, bi rengekî asrî û kanîn belo kirana. Ne wek miletî me. Ji ber ku ji ber ku wana muzîk bi pêş xist. Aletit xweş, aletit zindî xistin vê stranê, aletit hey û stran xweş kirin. Kesî ser stranê sekinîne, tomarke kirine. Kesî muzîkcan ne û pê zanin muzîkê fêm dikin. Muzîk xwarine. Muzîk stranê tînin der, stranek bi rengekî xurt û bi rengekî xweş û strana xweş dibe. Cem wa tişta tune ye yanî wa tişta erê hebî wa strana. Bes Wo rengo nedido. Wo wo hestokê tune bî. Belê belê belê. No was no wo her stranê folklorî muzîkê wê çê bikin. Niha nû bike xweştir wek wî xweş bike yani. Erê. Yani stran wana stranê yani gotinê me ser çi ye? Ser eno wî o wan. Wî o wan. Wî o wan. Wî stran bî o wan ne bî o me yani. Lê mixabin, mixabin. Mixabin biyê wan. Rast e. Xwedê mamoste yanê em dixwazin hunermendî di me vê strana di me pêşxînin, strana di me bi rengekî nû derxînin, bila alem tev de bibîsê nû ev ji folklorê kurdî ye, ev ji muzîka kurdî ye, bila zanibin yanê û nehêlibin kes Folklorê me Kurdî yanê bibe bibe amine. Dengê te çi mamoste? Dengê me nako çi hey? Cem cem de wa cem de deqa ke biz zaman. Yalla. Belkî te deng kêm kir. Çawa bû? Çêbî mamoste. Dengê min hat? Dengê te dixoke. Dengê te tê bes kêm hat. Ha. Ana? Ya li cem min de telefon ji min hat. Aha, erê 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 erê. Telefon hat min min ser qut kir. Deng kêm. Ya li muşkile yani. Niha dengê min baş e? Tê kêm tê yani. Bes ez dibîsim. Aha. Müşkile. Akul انت مشكلة تنايا. Min got mamoste te 2021 te klîpekî xwe nû derxist, te stranên xwe nû tê de tomar kirin. Tu kanê wê stranekê ji vê stranê wê klîpê ji me re bêjî? Di vê demê dawiyê de stranek min derxist. Vê navê stranê ne xema te ye. Ne dengê min xweş tê. Ere ere na na dengî te xweş tê. Dengî te xweş. Ne xema te ye navê stranê ew helbest û awaz a min e. Û melcem Mamoste ev strana ser kê bî? Lê ana te ji xwe re ew kir. Li ser min e, li ser her kesekî dilbiêş e. Xwedê Na walî min dibê ser min e. Xwedê dilî kesî nîşîne. İnşallah dilî giya ew bibe. Em ê derman kin. Li ser gişt koyê, li ser her yekî dilbikul e. Û hat tomarkirin li stûdyo Ciwan Bekir. Vîdeo klîp Hemûdê Sulav wî wî vîdeo klîp derxist. Baş. Şixulê wan. Dawî xweş. Ez birim herim ne xema te Hezkirina te hevla belayim Ez birim herim ne xema te Hezkirina te hevla belayim Ev bû çend sal. Dil bi te rayê ev bû çend salî Dil bi te rayê dike bi kojê eşqa dilayê Dike gewrînê kela dilayê. Te digo ez Gulabistanım Bina min diçe Deşt û zozanım Te digo ez Gulabistanım Bina min diçe Deşt û zozanım Te pel weşandî Gihan ezmanim Serê xwe dînim Wa jehr can Te pel barandî Gihan ezmanim Serê xwe dînim Wa jehr can Ne xema te ye Ez birim herim ne xema te ye Hezkirina te tevda velaye Ev bû çend sal dil bi te raye Ev bû çend sal Dil bi te raye dike bi kojê eşqa dilaye Dike bimrîne kelam dilaye. Spas, spas mamoste, deng li dinê bê saet xweş. Xweş e bi rastî dengek xweş e. Sax be. Te hemû hestê xwe kirine vê stranê bi rastî gelekî xweş e. Yanê em bibên em vegerîn rengê mamoste Şehîban ê kevin bi wî rengî distirî hîn bi wê bi wê bi wê hestê distirê ji me re. Stranek te heye nenî nenî. Te evo kîjan salê derxist? Bi xwedê stranê nenî nenî li vê dawiyê min derxist. Stran ne o min e. Stran o kesin din e. O dengbêj Xelîl İbrahim ji herêma Efrînê cem me ye, ew jî dengbêj e. Dengbêjekî navdar e, alemek wî nas dike. Li vê derê law li vir e. Mamoste Nûrî Xelîl İbrahim Asfî Orgê û stûdyo wî jî heye, stûdyo cem heye. Li wê derê stran tomar kir û got vê stranê tê bi dengî xwe ez dixwazim tu dengî xwe bêjî. Bes stran a mamoste Xelîl İbrahîm e, silav û rêzê min ji wî re. Li bajarê Helebê. Li Heleb dimîne ew. Ah hîn li Heleb dimîne ma got belkî li Cindirê welêt. Tamam. Dikane ewekê ji me re beşekî ji wê stranê bêje. Ji cineta hûriya Xwedê tu hanî Xwedê tu hanî Xwedê tu hanî Nîvê şevê bi tenê bû tembûra xwe danî min tembûr danî tembûra xwe danî Xeyala eşqa te hember xundanî hember xundanî hember xundanî hember xundanî Sal û zeman derbas dibin ters û xundanî ters û xundanî. Te suvin nonî de min nîninî. Serê xwedî ser sîngê min de xew kenenî qurbanê nenî heyranê nenî. Serê xwedî ser sîngê min de xew kenenî nenî de xew kenenî qurbanê nenî. Spas mamoste spas. Ez dibêm pirsê me xelas bî. Em hatin dawiya programê xwe û heger tiştên ba te hene tu kanê bêje tu azad e. Rêz û silav ji te re taybet û êd ser bernameyê û vê programê silav rêz ji wan re û ji temaşevana hemiya re û her kurdekî li her derekê li her cihekî Xwedê wan biparêzê û û vegerin welatê xwe vegerin Efrîna xwe li Efrîna xwe ev dê bibînin. Ne bes Efrîn yanê yanê Rojava hemî yanê ez dibêjim yanê ev wek kesê peneber bîne dîsa em wek berê serê ev de bicivin ser erdê xwe li warê xwe. Spas ji we re û ez ez kêfxweş bîm vir û ez tevlî we bîm û me çîkê kul û derdê xwe me ji hevde re gotin yani. Spas ji Sabe, sabe, bi xwedê yani armanca me jî mamoste armanca me jî li vê programê me em rûniyê bidin ser hunermendê me hûn te dî welatî me tune fêrmid me tune ne piştgiriyê hunermendê me bikin em Dixwazin rûniyê bidin ser hunermendê me. Bila kes vê hunermend bîr neke. Hunermendê me yanê tikê bibê dîroka me û civakî bi stranê xwe gondin vê demê. Ez ê xatirê xwe ji temaşevana bixwazim, lêborînê dixwazim heger me ti pirs wan nedîtin, me pirsê wan me nedîtin, em daxwazê wan bînin ci. Zor spas înşallah Heftak din, xelekek din, hunermendekî ni û delal û dîsa jî dubare em dikin, spasiya te dikin mamoste. Li dawiyê dikanê em xelas kin bi stranê. Ser çava. Belkî me tîr û westiya kir a mamoste. Na na eva karê me ye stran. Spas spas gelek spas. Me tu ji dilê xwe derxistî Pişîn zanî tu dergîstî Here here ji min veger Ne te dî ne min tu dî Te got ez bi kula kanê Dil birîn beyê ez dermanim Te got Hekîmê Luqmanê Te kulê min ganc seyedî Te got ez bi kula kanim Dil birîn bey ez dermanim Te got Hekîmê Luqmanê Te kulê min da destedî Te got Hekîmê Luqmanê Te derdê min da destedî Me te ji dilê xwe derxistî Piştî zanî tu bi dest girtî Me te ji dilê xwe derxistî. Piştîm zanî tu dergîstî. Here here ji min bige. Ne te dî ne min tu dî. Here here ji min bige. Ne te dî ne min tu dî.